Ma salkê bêjim xelas nab. Tiştê ku min û Cengîzê xwe dîtiye. Hane ev xanî bû, xanîkî dî bû wê basî xorta belkî te nedîtibî. Miğur miğur wextê şîvê me dî girtina girtin balkon tije bû. Tep a kirişkofê wiha halo destê wa de. Îja min digot wê tev vêga berne Cengîz, min digot wê tev berne. Ez raelîm, ez raelîm. Ez îjo lo ketibûme derî navbeyna wî û wa ew halo derî de bû li vî alî û ew jî tev li balkonê. Min got wê tev vêga bernê hatine got bernê. Min dî got kê lor kurê te kir? Tirkî gotin îja. Got kê lor kurê te kir halo wî xiste vêya wê. Min dî li pişt min Cengîzê min got bê kesî lo lê nekiriye ew wilo ye wî wilo kiriye. Negot min got kurê min çi kiriye? Ev kurê min çi kiriye wer rihê me stand. Hema hûn weke siyara digirine devê deriyê me. Ê got de got hûn jî eyb bikin got ha rom halo têne devê deriyê we got hûn jî qurarkê xwe deynin got dev ji lo berdin. Me got mê dev çi berdin? Min got mê dev çi berdin? Em bê em kîne em ew in em marka xwe ne. Bê em ne got em kurd in ha em ne wîr bû. Min got bê em kîne em ew in em mala xwe ne. Em ê dev çi berdin? Kurê te tiştek nekiriye. Min got qetiyen kurê min nekiriye. Qetiyen. Got xweşik îdarelî bikira belkî ew jî vêga di nav we de bûna hebûna. Bi rastî dikir nefsek nefsek nî. Ê min digot kurê me tu jî weke xelkê me xwe neke tasê lo xwe neke tasê hema da tu jî tiştkî bibênî. Lê di goyadê Xwedê zanî belkî em bibênin tu nebênî û belkî jî tu bibênî em nebênin. Ha wilo bû. Rokê hat, hat çûbû Midyatê. Hat îca me ez yanî ez qana dikirim ku ez negirîm û ez ez tişkî nebêjim. Hat û min dî raste sûretkî derxist vêga ew sûret me re ye ka me ka got bê bîra min belkî vêga di nava sûreta de bî jî. Got me ziyad wilo kelogirî bû got me ziyadê pîrek û kurkê wê li milkê wê bû. Got me ziyadê got me ziyadê babî kuştin kuştin digot di vir re li her du kab nigî jê kirine. Wilo hiştina û kuştin jî digot ser de jî kuştin. Ji her du jinik û kurik şanî min da. Yani digot jê ez ê mecde yanî. Yanî ji xana bibe ez çi bikim yanî dey neke. Ji xwe min dey nedikim ez ê bê çi law. Ez digiriyam. Ez digê me min digot kurê me me ecelê nekin de hema hûn jî ji xwe re tiştekî xweş bibênin. Îca êvarî hat, hate malê, me şîv xwar û hat halo ser sidir rûniştî bû, ha halo sidir bû, ne qenepe bû. Ew jî gêrkirî bû li ser wî sidirî. Bû 12 saet me halo min meyî da. Min dî got yadê çima tu ranabî ranazî? Yadê çima tu ranabî ranazî? Me halo lê meyîzan, yanî beh tişkî ji min re nabêjî û tu dibê rabe raza. Min lê meyîzan meyîzan min dî got yadê ez çûme xebera xwe yadê. Min xebera xwe çêkiriye yadê dawa çil min dikî lê. Û min dey nekir, min dey nekir me ez ê çi bikim. Wala law heyata me ev derbas bûye me tiştkî nediya. Me xeynî Xwedê vêga jî siya polîsa li ber çavê min e. Vêga jî ya me wilo deriya de siya wa li ber çavê min e. Her roj ser serê me bû, her roj. Ha ev qa kaxitkê Cengîzê min dihatin îca digot me sûreta vekin. Digot me sûreta vekin em ê li nav sûreta meyzên. Mutleqe kaxet û tişt nav wa de hene. Yekî digot me vekin Wala xwe ew kirin û min dî venekirin, min dî bi sûret venekirin. Ha ez te dibêjim ev xebera min diyadê. Îca sîporke xwe kirîbû yeke spî bû. Îca got çûbû min jî sîporayê qet bi tursîlê min şûş min kire weke berfê û min dananî derve min got bere wilo qiraxê wê û hişk nebin dorê wê. Ez û dêdên me berdî bêr ber ji xwe re ziwa bibî. Dawlo xweş bî jê re. Îca ê golo êvarî hate mal raza sibay wê derketa. Got ka got ka îca ez ê çi bixme nigê xwe. Min got lev kurê min sîpora te wa min şiviştiya. Min dananî derve min got ber wilo dora wê hişk nebî da rehet bî ji te re. Min got ber ji ber xwe ziwan bî. Ê got ka qundere? Min got lev kurê min bavê wî jî tilya wî gut xiste li rî bû. Min got lev kurê min qundera te bavê te xistiye nigê xwe ya te mezin bû wilo da karbû bixî nigê xwe û wî bir. Ê got çi bixme nigê xwe? Min got kurê min heme min got ew bavê te ya nû ji xwe re niye ya wî bixe nigê xwe. Wala ya wî xiste nigê xwe çû. Min dî wilo ku berşî got bavê min çiqas tiştê min li xwe dikî. Wilo berşî û anî wilo qunderayî min anî danî xiste nigê xwe û derket çû. Û cilê wî jî zehf xweşik bûn. Me ew cil nedîtin. Bê çi kirine jê me nedîtin. Êlekî wî dabû çêkirin ê Orlo. Êlekê xwe li xwe kir û cilê wî zehf xweşik bûn. Wilo cilkê paqij lo paqijî temîz û derket Cengîzê. Derket çû meha wî dî. Meha wî dî law. Li xestê wî tazî dî li ser li ser wî ye wî me tazî wî dî li vê dirkê dî. Wela çû. Dî ev dera Cengîzê min qul bû. Min dî ev derayê qul bû. Min dî ev der qul bû. Ay diya te nemênî law. Diya te nemênî law. Me ew Cengîzê xwe dî. Li ser tirba wî dî. Mere hûn tev sax bin law, mere hûn tev sax bin law. Xwedê Teala, Xwedê Teala kesî xort da destê wa diya wa ji vî qut nekî law. Wela kezebêm têne xwarê. Got ê way qezetecîk ya li wa xistine ya girtine. Wela ez ê me ew e guzûlo temam nabim Xwedê wekîla. Zor e kurê min gelkî zor e, gelkî zor e. Gelkî zor e wela law. Wela ez dixwazim ku destê Resûlê Xwedê li ser wa bî. Ez dixwazim ku pirda Resûlê Xwedê û Hebîbê Xwedê li ser wa bî kurê. Û ez dixwazim bi rastî bin ew jî weke Cengîzê min bi rastî bin û emanetê Xwedê bin û destê Resûlê Xwedê li ser wa bî Rebî. Rebî biayê baniya li wa da nehênî Rebî li qezetenciya û li temamê xortê Kurda. Hêviya min ji Xwedê heye law. Û li temamê keçikê Kurda law. Em ne îsanê em kes îsanê kezeb şewêtin û kurê em îsanê bi rastî ne. Ma çi ferqa wa keçikê we bi wê ewretê çin ferqa wa çi ye ya keçê min çi ye? Ya ferqa wa xorta çi ye û ya Cengîzê min çi ye?